Bedel daye, bedel. Ew malbatê din jî bedel daye. Seyîd Riza dema ku çû ber dara sêdarê negot dayika min tirk e. Negot ez ji we uzur dixwazim. Got ez bi we re bi serî ser neketim. Lê ez ê ber we çok da neynim, ew ê wê ji we re bibe derd, bibe kul. Dibêje ez bi we re serî derneketim, ew ji min re bû kul, lê ez ê ber we çok da neynim, ew ê ji we re bibe kul. Bi vî awayî helwestekî nîşan da û dema ku çû ber sêdaredanê, ne uzrê xwe xwest ne jî got dayika min tirk e. Ewî got ew ew kesê ku wê kursiya binê lingê wî bikişanda, wî tan da bi xwe tayînekî li kursî da û kendirê ewkê avête milê xwe, helwestekî wiha nîşan da. Dema ku Tirabî Qazî Mihemed helwesta wî di mehkemeyê Îranê de gelek gelek eşkere em zanin. Serokê Dadgeha Mehkema Îranê ji Qazî Mihemed re dibêje ala Kurdistanê derdixîne nîşanê wî dide, dibêje ma hemû nirxê we ne ew ala ye, way ew ala bin lingê min de ye, dide bin lingê xwe pê lê dike. Qazî Mihemed vedigere bersiva wî dide. Dibêje hey rebeno, tu reben î, tu belengaz î, tu bêşexsiyet î, bêşeref î. Ew alaya ku te girt bin lingê xwe, Ew ala ne ala Kurdistanê bû. Ala Kurdistanê das û çakûş li ser wî tune ye. Ew alaya Kurdistanê di destê emanetê destê û kesê bi hêz e, tu nikarî bigihîjî wan. Ez hêvî dikim ew ala li ser çiya bi çiya, lotke bi lotke û xanî bi xanî wê bê daçikandin Rojekî wê were ew xaniyê ku hûn min tê de mehkeme dikin ew ê ser vê xaniyê jî bê daçikandin. Helwestekî wisa nîşan dide. Dibêje heta ku ew serokê vî mahkemê neguhere ez îfade nadim vê mahkemê. Me îfadeyê Abdullah Ocalan jî televîzyonî zindî hat belavkirin. Gelek vîdeo derheqê wî de hatin belavkirin dema îfada wî. Em zanin ku helwesta Abdullah Ocalan bi xwe çi ye. Abdullah Ocalan rabe wan van malbatê dîrokî û hêjayê netewa Kurd bê îtibar bike, bê qîmet bike û wan bi gotinê hevkariyê sûcbar bike, ew nakokiyekî gelek mezin e. Lazim e her Kurdekî ser vê dubare dubare bifikre û gotinê ku îro îxracê me dike, Ew parçeyekî ji îdeolojiya kolonyalîzma ser welatê me ye. Ew îdeolojiya kolonyalîst ser gotarê wî nav Kurda de dixwaze nû ve zemînekî ji xwe re çêke û bi vî halê xwe tu ravî van ser kurdeyê Kurda tu sûcdar bikî, ev gelek gelek tiştekî neheqî ye. Ji neheqiyê wêdetir tiştekî hîn gelek zêde divê her kurdekî ser vê yekê bifikre.